ev firûna nan ji firûnên din gelek cudatir e. Li vê firûna li Amedê piştî sala 1915 cara yekemîn e ku nanê Ermeniyan tê patin. Erhan Yaman beriya 6 mehan jî bi karûbarê înşaatê re eleqedar dibû. Lê piştî çend serdanên xwe yên Ermenistanê wî biryar da ku nanê bav û kalê xwe nanê Ermeniyan li Amedê çêke. Ew ji kara madî zêdetir bi hêla manewî ya nan re eleqedar e. Berê hebiye. Berê 7 sal berê. Di vê dira da hemen dikarim bêjim her jî hebiye. Lawaş hebiye. Êva got ême ji vir çûnin, Ermenî ji vir çûnin. Lawaşî girtin birine bixwara. Min got carekê din ez ê bikim li Diyarbekir da dîsa ez ê ava bikim. Dîsa me ava kir. Elhamdülillah. Li gorî Yaman her çi qas li Bakurê Kurdistanê li gelek herêman nanê sêlê û nanê tanûrê bê patin jî nanê Ermeniyan ji van nanan cudatir e. Xasê ku ez tarîxa wî zanim ev ê Ermeniyê ye. Yani tamam lawaş cuda ye. La alî Urfayê, la alî Serhedê êwan jî heye. Ceneviya parîk daha cuda ye. Cuda bûna wî ez dikarim bêjim tema wî pir degişik. Ondan sonra tenekbûna wî, pijandina wî, hazirkirina wî, hevêrî wî tev jî cuda ye. Beriya ku ev firûn vebe li Amedê tu hoste tu nebûne ku nanê Ermeniyan lê de. Ji ber vê yekê malbata Yaman ji Ermenistanê hin hoste anîne û li berdestê wan hînê patina nanê Ermeniyan bûne. Ew dibêjin tama vî nanî ji nanên din gelek cudatir û xweştir e. Vînanê daha xweş, vînanê me were hesiz nake, mîdê me van nayişî, yanî pê çîşmişî nabî, yanî temê xweş e. Merok mevê başamış genekle me nanê de nesan diye. Xwarin navî baş e, her tişt dikarî bixwî. Mesela pilavî jî dikim navê dixwim. Yani dikarî her tişt bikî navê bixwî. Mesela zgara, kebab. Cem wî daha jî xweş diçe mesela. Kesên ku di vê firûnê de dixebitin ji heman malbatê ne. Rojên destpêkê tenê 6 nan patine. Digel ku hêjmeyeke firûn vebiye jî niha hejmara ku nanê rojane derdixin gihîştiye 600 nanî. Ew dibêjin heta 2 salan ew ê vê hejmara nanê Ermeniyan rojane derxin ser 2000 nanî. Di vî sed salê dawiyê de bi Ermeniyan re gelek berhemên folklorîk û çandiyê Ermeniyan jî wenda bû. Yek ji wan jî nanê Ermeniyan bû. Erhan Yaman careke din piştî 100 sala nanê Ermeniyan li tenûrê da û li bazarên Bakurê Kurdistanê belav kir. Maşallah dekak Rûda û Amed.